Encûmena Nîştimanî Kurd li Sûriyeyê daxuyaniyek bi bûneya 21 Adarê belav kir. Di daxuyaniya ENKSê de hat ku gelê Kurd di meha Adarê de li her çar parçeyên Kurdistanê yên ku rojên wê şehîd û êş û xemgînî ye û hêvî ye bi bîr tînin ku di yekê vê mehê de roja dayikbûna bavê netewa gelê Kurd e Mele Mistefa Barzanî û danzdehê Adarê de roja şoreşa pîroz e ku bi roja şehîdên Kurdên Rojavayê Kurdistanê tê naskirin. Cejna Newrozê bi wateyên xwe bilind her sal hîviya azadî û rêzgariyê nû dike û rojên xwe yên din bi êş û azar û xemgînî û kêf û xweşî de girêdayî ne. Encûmena Nîştimanî Kurd li Sûriyê bi vê helkefta netewî ya bi rûmet pîrozbahiyê li gelê her derekê dike û piştgiriya xwe bi tekoşîna dadperwerane ya gelê Kurd li seranserî Kurdistanê tekez kir. ENKSê giringî da parastina mafên gelê Kurd li Sûriyê û kar bi obsesyona nîştimanî Sûrî û civaka navdewletî re kir ku biriya vê yekê de mafên gelê Kurd cihekî xwe yî bilind heye û kar bi pêkhateyên Sûrî re dike ku jiyaneke hevbeş bijîn. Her wiha ji bo dîtina riyekê ji krîza Sûrî re û dîtina çareseriyeke siyasî li gorî biryara Netewên Yekbûyî 2254. Û tekez kir ku hebûna Kurdan li Sûriyê rola xwe yê siyasî û roşenbîrî li Sûriyê giring e û tu caran nayê derbaskirin yan şerê wê bi projeyên nejetperest were dorpêçkirin. Bi vê helkeftê ENKS tekez kir ku dibe helwesta Kurdan yek be û daxwaz ji gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê kir ku tevgera siyasî û roşenbîrî û hemî çalakiyên xwe civakî fişare bike da ku rê li pêş karên dîktatorî bigirin. Ji ber ku di vê qonaxê de berjewendiya gelê Kurd di yek helwîstî de ye û pêwîst e hemî girtî û revandiyên ENKSê yên ku ji aliyê mîlîsên PYD ve hatine girtin û revandin serbest werine berdan. ENKSê serbar kir ku pabend e bi rêkeftinan ji bo yek helwêsta Kurdî li gorî her du rêkeftinên Hewlêr û Dihokê yên ku dan û standinên Kurdî li ser hatine kirin çi rêkeftinên siyasî be û çi jî rêveberî û leşgerî be. Di dema ku Encûmena Nîştimanî Kurd li Sûriyeyê pêrozbahiyên xwe germ bi helkefta Cejna Newrozê ya bi rûmet pêşkêş dike, daxwaz ji gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê û hemî dost û hevalên xwe kir ku bi şêwakî şaristanî li cihên Newrozê li deverên hatine destnîşankirin amade bin, ji ber ku wateya Newrozê wateyeke dîrokî ye û tekez li ser berdewamiya kar û xebata xwe kir ta bi destxistina mafên gelê Kurd li Sûriyê di hundir welatekî fîdral û demokrat e.